عەلاءالدین و چراوی هەبوو تنە بوو باژارێکە بوو ناوی وی باژەری بەغدا بوو. بەغدا باژارێکی گەلێکی زێڕین بوو و گەلێکی پێشکەوتوو بوو. لە وی باژەری کوڕێک هەبوو ناوی وی عەلاءالدین بوو. عەلاءالدین کوڕێکی زیرەک لێ ناڕەحەت بوو زارێکی نەستری بوو زرار دەدا گەلێک مرۆڤان خەڵقی گلی و گازنێ خۆ دەکەن و لە ڕێی وی دیاوی بەلەنگاز هەردەم خەڵقی ڕادەگۆ ئەفۆ بکرد بباشینە زارۆکە لێ خەڵقی هەقی زەرارا خۆ دخواستن لە نشکێوە بردن لۆ بردن ez ê zerara wî bidim. مێرکی سیرباز جدیا عەلاءالدین ڕەگۆ کا کوڕێ خۆ تێسلیمی بکێ هێزی بێ بکەم سەنعەتکارێکی باش و زیرەک نە باشترە ji vê halê niha dayika wî jî qebûl kir. Sêrbaz ji Eladîn xwara tevayî bêr û çû. Eladîn, çavêxwebekê guhê xwe bide min. Heke tu karekê bo min ji bikî, ez ê jî biyarekî xweşik bidim te tê guherî. Berê apo, serçevan, serseran. Sêrbaz gustilekî sêrê têniya Eladîn da kir û ev şande şikayeta ben erdê. Li vê derê xezinekî tijî, zêr, zî û elmas hebû. Sêrbaz jê re gotibû Destê xwe nedê tiştekî ha, nebî nebî te fehm kir. Eladîn ber xezinê re derbas bû. Tenê karê ew bû ku here çira kevna ku bin şikayetê bîne. Sêrbaz ji Efrîqayê bû. Sêrbaziya xwe de pir zêrek bû. Hatibû ku çirayê kevn bidise. Lê bixwînkarê dikeve min şikayetî. Sêrbaz her Eladînê zê dikir. Ka karê xwe baş dikir yan nedikir. He? Çira bînem te min, bînem te min. Na, na, qet nabe. Heta tu nebêjî min, ez vî çirayê nadime te. Ka bide min. Tu çima nebêjî min no? Ez ê lavayê bikim yan ber te bigerim he? Ey hevar, ey xudayê, ev çi hal bû hate serê min. Ez ê dî nikarim herme mala xwe jî. Ax, ax, ji biraderketa me, min halû alîkariya diya xwe bikire. Wî, tu kî? Ez cûnê gustîla te me. Her çi xastina te hebe ez bicî tînim xweyê min. Tu rast dibêjî? De min ji vir derxe bibecem dayika min. De. Gotin emrê te. Eladîn, bexî min. Eladîn piştî ku hate malê çirake em da biya. Ha? Yine ez cünê wî çirayî me ka bêje fermana te çi ye? Eger isabe, kanî ji min re pere bîne pere. Bila jiyana me jinekî xweş be. Serçevan qurban. Eladîn lîvê pereyan daman kesî ku zira dabûye. Wextê ku hate bajar geçe padişahê dî çekê ring û çîvan bû. Eşqi şehzadê nexweş ket û kete nav jî. Paşê diya Eladîn ji cinê çirayê dexwaz kir ku hine diyarî ji wan re bîne. Lêberî here qesra padişahî ji Eladîn re keçe padişahî bixwaze. Ma tu hatiye qîzamiş kurê xwe re bixwazî. Bizan ku qelenda qîzama pir giran e. Tu yê zêr û zîv qelata bidînin. Baş e. Serçavan, dayê min. Wey, ev çi ye? Çi xwe xweşkin? Kêfa Eladîn pir hatibû jî, pir kêfxweş bû. Keçe padişahê rezî bû jî. Cinê çirayê Eladîn û keçe padişahê re koşkekî pir xweşikane kir. Rojên wan pir kêf û şayî û xweşî derbas dibûn.
روژێک عەلەدین دەوی کۆشکی بوو. چرا وەرنە چرای نو چرای کەم بینن یێ نوردن وەرن ev çırayı Aladdin'e kemle. Hede yeni oldu demin. Haşlara. چه دەخوازی بەخوازەجی من قوربان. vî kaşkê dewserake bi here cikê din daristanê ciyê min سەرچەوان پادشاه ji عەلەدین xwast ku nav çil rojê da şehzadê bîne yan na serê عەلەدین bifirme. عەلەدین geriya û çarek nedît, yê çawa bikira. Çara dawî çû ser kendarekî xwast ku xwe bavêje nav avê û bikuşe. Cünê gustilê, dixwazim min zû bigîne keça padişahê. Zû bibere, zû. Şahzade! Aladdin! Keça padişahê çîroka xwe ji عەلەدین re got ku sêrbaz her şev tê û dixwaze jêra bizewje. Çira sêrbazê herdem pê re bû. şehzadayê min delal tu îşev çawerî Spas, ez başım. min te dît pir kêfxweş bûm îşev. Qerara Xuda, ez ê bi te re bizewcim. Çiqas bextewarim Di nav şerabê de dermanê xewê hebû. عەلەدین jî hêviya wî dêmî bû ku heyfa xwe li dê. Got: Ez ê nahîfa xişta bistînim. Padişahê min gelek baveriya xwe li çirayê anî. Pere, koşk, hemû tiştî min jê xwast. Li vir şûnda êdî berser. Ez ê tenê ji şehzade hez bikim, kêfxweş û bextewar bikim. Ez ê erê wî bikişînim daxwaziya wî. Belê? اختوار خوش بمینی عەلەدین خودê emrê te dirêj ke. gelê Bexdayê bo wana heft roj û heft şevan dahû û zirne xistin. Govên girtin kirin kêf û şahî. Îdî kêf kêfa wan bû. Bi eşq bi xaşî bûn. Hûn jî bimînin xaşî.